Gera şeşem ya danûstandinên Sûrî li Cinêvê ji bo roja duwem berdewam e. Ew jî di navbera şandar Cema Esed û şanda opozisyona Sûriyê de û biryara çar mijarên destnîşankirî birêveberiya şanderê navdewletî ji bo Sûriye Stefan de Mistura û tîma wî her wiha bi serpereştiya Netewêniye girtî bêngên geşekirin. Îro êvarî jî biryara şanderê Rûsyê Gennadî Gatilov bi şanda opozisyona Sûriyê re bicive ji bo gengeşekirina aliyê siyasî û rêkeftina astana. Kodî Mistura ji aliyê Xwedê çaveriya bersivekê ji şandan dike li ser pêşîniyara wî ya pêkanîna mîkanîzmeke rewêjkarî ji bo xwendina mijara distûrê. Şanda opozisyona Sûriye ji aliyê Xwedê êrişek kir li ser şandar Cema Esed û ew tewambar kir bi necidiyetê û di heman demê de berdewamiya xwe di danûstandinan de ragihandin. Opozisyona Sûriye her wiha got ku wan pirsa distûrê û her wiha yagirtiyan li gel Demistura gengeşe kirine. Serbarê redkirina rejimê ji veguhestina siyasî re ku ew yek pirsa herî giring û cihê gengeşê ye û desteya danûstankar di vê derbarê de behsa dûrbûna nerînan kir di navbera wan û şanderê navdewletî de. Şanda opozisyona Sûriye her wiha ya ku desteya bilind ya danûstandinan nûneratiya wê dike peyman dide ku ji gera şeşan ya danûstandinan ve nekşin. Di vê derbarê de berdevkê bi navê desteyê Salim el-Mislit got ku ew danûstandinên aştiyê bi cî nahêlin di dema ku ew asûyekî ji çareseriya millet re dibînin. Wan maje kir ku dema gera danûstandinan kurt e û di çar rojan de tiştek nayê pêk anîn û daxwaz kir ku danûstandin berdewam bin bê rawestan ta pêşketinek pêk bê. Têzanîn ku şanda opozisyona Sûriye paşnîviroya dûseyên distûr û girtiyan li gel Demistura gengeşekirî bûn. Biryara opozisyona Sûriye dûseyekê derbarî tawanên Esed di jî girtiyên girtîgeha Sêdnaya pêşkêşî Demistura bike. Serbarî daxwaza serbarkirina kûra şewtandina termê girtiyên Sêdnaya ji bo mijara terorê. Hêjayî gotinê ye ku wê Demistura ji aliyê Xwedê bêhtir giringiyê bide dûseya distûrê lê berdevkê bi navê emîndarê giştî yê Netewêniye girtî Stefan Dujarric tekezî li ser pêwistiya sezadana tewanbaran li Sûriye kir ew jî piştî eşkerekirina Amerîka ji şewitandina termê girtiyên Sêdnaya re. Şêrîn Kîlo Ark